Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 109. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa zuhdê dikira û yanî mo xwe zêde li dinyayê de bernede, bernede li dinyayê de kûr neçe û mo qelbê xwe pê ve girê nede û axireta xwe ji bîr neke, dinyayê weke pirekê bihesibîne û ser re derbas bibe, zêde zêde pê ve mijûl nebe, muhebeta wê neyêxil dilê xwe de. Me behsa vê dikira, em guhaviya hedîsa 471ê, gura rîza Riyadussalihînê, dibêje, Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma qal, ji Îbnî Umer hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Exeze Rasulullahi bimenkibeyye feqal, Îbnî Umer, Abdullah kurê Umer, kurê Îmamê Umer, dibêje Pêxemberê Xwedê kermila min re girt, yanî kermila min re girt û hûrî got, Kun fi dunya keenneke xerîbun ew abîru sebîlin, li vê dinyayê de welî be we hej ku te mirovek xerîb, mirovek yanî em jî ji derê de hatî wî memleketê ne ehlê wî memleketê, mirovekî xerîb, mirovek xerîb mesela bê gundekê an bê bajarekê qewî yanî dilê xwe bo dê va girê nade. Yê wezîfa xwe çi bi wezîfa xwe spehî pey bîne, ko ji bo ticaretekê hat be, ko ji bo seyahetekê hat be, ko ji bo em bijî tiştê di hat be, yê ko hedefa wî çi bi yê spehî pey anî û midetik kin de, midetik kurt de yê fitilî bal esil wetenê xwe va, esil memleketê xwe va. Vêca li dinyayê de weke mirovê xerîb be û ew abîre ew abîre sebîlê bin, ew abîre sebîlin, ew abîru sebîlin yan jî weke mirovê rêwengî be, rêwî be. Yanî mesela bi rêya xwe yanî te rêya xwe re derkê re biborî derbas bibî an te rûyînî mesela ber sêhikek ya darê rêya xwe de û ber sêhika tehtekê kuçekê û tê bêhna xwe vekî û ji wê dê bor bikî biçî. Weke mirovê rêwî be û weke mirovê xerîb be li vê dinyayê de. Ve kane Ibnu Umer radiyallahu anhuma, vêca Ibnu Umer, Xwedê jê razî be, ew ê ku Pêxemberê Xwedê hûrî jê re gotî, yeqûl, hûrî digota, Îza emseyte fela tentazirî's-sebah ve îza esbahte fela tentazirî'l-mesa ve xuz min sihhetike li meredîk ve min heyatike li mewtîk. Li bin tesîra vê vê hedîsa Pêxemberê Xwedê de, vêca Ibnu Umer xwe jî carê hûrî digota, digota, Îza emseyte fela tentazirî's-sebahe. Wextê ku li te bê êvar nemîne hêviya sibehî. Nebêje ez êl min bi sibeh. Yanî wextê ku li te bê êvar heş wekî umrê te ewqas. Yanî nemîne hêviya sibehî. Yanî bêje ez ê sibeh hû çêkim hû çêkim filan werê xeyalên zêde neke. Ve îza asbahte fela tentaziril mesa wextê ku li te biye sibeh nemîne hêviya êvarê. Nebêje êvarê hûrî çêbe hûrî çêbe yanî welî emrê xwe ku çi dil çi saniyê de bî çi deqîqê de bî îbaretî ji wê bibîne. Bêje emrê me ev nefes e ev nefesa ku el tê de. Heqîqeten jî welî ye. Ve xuz min sihhetike li meredike ve min heyatike li mewtike, Hî nexweşiya te hatî îstifadê ji tenduristiya xwe bike. Sihheta bedena xwe bike, îstifadê jê bike, rêya Xwedê de biêşîne, hê te nexweş neketî. Hî îmkana şoxlê qenc, kiryarên qenc, emelê qenc te heyî û tu ser siheta xwe, tu ser tenduristiya xwe, tu saxlem û îşê xwe pey bîne, xwe hazir bike ji axretê re û yanî hî nexweşî nehtî. Mana wê ev e. We mîn heyatike li mewtike, ji heyata xwe, jiyana xwe îstifadê bike û gelê sûd yanî sûdê jî wergire, feydê jî bistîne ji bo mirina xwe. Ji. Ji bo piştî mirina xwe, ji bo axireta xwe gelli gele îstifade ji heyata xwe bike, jiyana xwe bike. Wê heçku Peyamberê Xwedê gotî, Eddunya mezre'etul axire, dinya dehlka, latka axiretê ye. Tê li vê dê çi biçînî û çi kom bikî û çi veydî ew yê ji we re welê wê xwe ji te re biçe axiretê. Tê çi biçînî? Tê stiriya biçînî, tê stiriya veydî. Tê gula biçînî, tê gula veydî. Tê çi biçînî, tê li wê dê wê veydî. Ew ê bikî destê te. Rawahul Buxarî. Ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye. Em guhayê hedîsa 472 wê. Wa an Ebîl Ebbas Sehl ibnî Sa'd es-Sa'dî qal. Ji Ebû Ebbas Sehlê kurê Sa'dê Sa'dî hatiye neqilkirin dibêje, Cae raculun îlen nebiyî feqal. Zelamek hat nik Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ya Resûlallah, dullenî ala amelin îza amîltuhu ehabbeniyallah we ehabbeniyen-nas. Ya Resûlê Xwedê, kiryarek welê ji min re bêje, tevgerek welê ji min re bêje, wextê min ew pek aniye û Xwedê jî hez min bike û îbadên wî jî, însan jî, mirov jî hez ji min bikin, ji min hez bikin. Feqale, Pêxemberê Xwedê hûrî şîret jê lê kir, Îzhed fid-dunya yuhîbbekallah. Zêde xwe bernede dinyayê de, zêde ehemiyetê nede dinyayê û axireta xwe ji bîr neke, Xwedê hez te bike. Wezhed fîma inde'n-nasi yuhîbbeke'n-nas. Çavê xwe nede ew tişta ku li destê mirova de, li destê insana de, yanî çavê xwe ji wê bibire û dilê xwe ji wê biqetîne, ew tişta ku li destê mirova de, mirov yanî xwe xwediyê wê, xwediyê wê tiştê, ha xweş wê dilê xwe û çavê xwe ji wê vegerîne, mirov jî heşte bikin. Çavê te li destê xelkê be, çavê te li keda xelkê be û çavê te li îmkanên xelkê be, xelk yanî mirov hez te nakin. Welê mustexnî be, çavtîr be hemberî tiştên mirova. Çavê te bila ne li keda insana be. Ha, hingê mirov jî hez te bikin. Çiqa tiştek spehî ye. Heqîqeten gelek şîretek qenc e, spehî ye. Hadî dibêje, belê, Hadîthun hesenun rewahu Îbnu Maceh we geyruhu bi esanîde heseneten. Ev hedîsa he hedîsek hesen e, yanî ne zeîf e. Îbnu Maceh jî neqil kiriye û ji xeyrî Îbnu Maceh jî Îbnu Maceh yanî alimê mezin Îbnu Maceh jî hezê neqil kirine û senedek hesen, senedek yanî baş, ne zeîf. Belê. Hedîsa 473. 473, Ve an Nu'man ibn Beşîr radiyallahu anhuma qal, Ji Nu'manê kurê Beşîr hatiye neqilkirin, Xwedê ji riz bê dibêje, Zekera Umer ibnul Xettabî radiyallahu anhu, Umerê kurê Xettab hûlî got, Umerê kurê Xettab hûlî got, Ma ma asaba nasu min dunya feqale leqed raeytu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yazallu l-yewme yeltewî ma yehî ma yehî ma yecidu min ad-deqelî yeltewî yeltewî ma yecidu min ad-deqelî ma yemle'u bihi batnehu. Abdullahê kurê Nexê, Umerê kurê Xetab dibêje, Ma esaben nasu mine dunya. Ma esaben nasu mine dunya. Qey çi yanî însan ji dinyayê çi hildigirin? Ku mana vê çi ye? Ha. Ma esabe dunyu mine dunya. Nexêr, min xelet fêhm kir. Bibûrin, bibûrin xwişk û birên delal. Min îzaha wê nêrî. Dibêje Abdullahê kurê Umer, şey Îmamê Umer Xwedê jê razî be, behsa çi dikira? Ma esabe ma esabe nasu mîne dunya. Ev tiştên ku insana ji dinyayê dest xwe yê xistî. Yanî li dewrê xwe de yanî filan kes ev heye, filan kes ev heye, yanî îmkanatê insana zêde bibîn. Vêca Îmamê Umer behsa wa dira, goto berê çawa bî, Pêxemberê Xwedê çawa jiyana xwe derbas kir û em çawa bî, niho çawa ne. Yanî behsa ew îmkanên insana yê li zemanê xwe de dikir Îmamê Umer. Feqale digota, Leqed re'eytu Rasûlallahî, min Pêxemberê Xwedê dît. Yazallu l-yewme rojekê li ber sihkik ber sihikê bî yeltewî yanî zikê xwe digivaşt yeltewî zikê xwe digivaşt birça zikê xwe digivaşt ma yecidu min el-deqelî ma yemle'u bihî batnehu yanî xurmên ne bi qalîte xurmên adî xurmên bê qalîte jî nebî zikê xwe pê têr bike û birçîbîna xwe holê rake. Pêxemberê Xwedê min dî rojkê yanî zikê xwe yanî digivaşt yanî gelê birçî bibî lê belê ma yecîdû mîne deqelî deqel ew xurmên ne qalîte lê xurmên nenê adî normal nebî bixwe û pê zikê xwe têr bike. Rewahu Muslim, Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Em guhayê hedîsa 474ê. Ve an Aîşete qalet, Ji cama Aîşe hatiye neqilkirin, jina kilfetê kilfetê Pêxemberê Xwedê, jina Pêxemberê Xwedê, Xwedê jê razî be, dayîka mumina, qalet dibêje, Tuwuffiye Rasûlullahî ve ma fî beytî mîn şey'in ye'kuluhu zû kebidin îlla şatru şe'îrin fî refin lî. Bêje wextê Pêxemberê Xwedê wefat kirî, Li mala min de, malime jina pêxemberê Xwedê, li mala min de ti tişt tune bî, yên tişta ku heywana zîruh, heywana yanî zîruh bixwe, çi însan çi heywan, li mala min de tune bî, îlla şatru şeîrin fî refin lî, inceq miqdarek şatr yanî miqdarek hindik ce û li ser rafikê bî, rafika xaniyê me rafikê bî, em jî Em nîv nîv çapikî yanî fitreyek tişt welî yanî ce ew jî li ser raf me hebî li mola min vo bî ser rafikê bî feekeltu minhu min ji wê wî ceyê xwar heta tale eleyye midetik dirêj min ji wî wî ceyê xwar yanî Xwedê bereketê xistê fekîltuhu fefeniya got min got çira xilas nabe ev çiqo bereket e min pîva ko min got çiqas e min pîva Me avêt ko şihînê ko çi min pîva kişand û fefeniye min dî xilas bî. Heke min nepîva biya belkî bi sala yê tîra min bikira. Yanî mana ve çi ye? Wextê pêxemberê Xwedê wefat kir ti tişt mala wî va tune bî. Ha yanî ew gelek meyla xwe nada dinyayê. Belê, em guhayê hedîsa 475ê ve an Emr ibn el-Harith exî exî Cuweyriyete bint el-Harith umm el-Mu'minîn radiyallahu anhuma. Ji Emrê kurê Haris hatiye neqilkirin. Ew jî birayê Cuweyriye ye. Cuweyriye kî ye? Jina pêxemberê Xwedê ye. Dayîka mumina ew jî jina pêxemberê Xwedê ye. Vêca ev Emrê kurê Haris birayê Cuweyriyê ye. Xwedê ji her ko razî be. Feqale, Cuweyriyê dibêje, nexêr, Emrê kurê Haris dibêje, Ma tereke Rasûlullahî sallallahu aleyhi we selleme inde mewtihî dînaren wela dirhemen wela ebden wela emeten wela şey'en. Wextê pêxemberê Xwedê wefat kirî, Ti tişt hûn xwe van nehişt. Ne dînar yanî pereyek zêr, wela dirhem ne pereyek zîv, wela ebden ne kûleyek, wela emeten ne cariyeyek û wela şey'en ne du tişt ne jî tişti di. Ti tişt yanî nehişt wî şûn xwe va. Nehişt vê dinyayê de îlla bexletehu'l beyda'a elletî yerkebuha. Hêstira xwe ya spî, hêstira xwe ya spî, hêstir, ew ku lî siwar dibiya, di jiyana xwe de lî siwar dişa tehta, hêstirek yo yê spî hebî, we sîlahehu, sîlahê wî yanî şûrê wî, we erdan, ve jî piçkûkê eraziyê wî hebî, piçkûkê erzê wî, eraziyê wî hebî, cealeha libni sebîlî sedeqeten, ew jî yanî weqif kiribî, êndî qala rêwengî yanî biyên bên biçin Medînê îstîfade jî bikin. Ew jî nehiştbî cem xwe. Yanî we erdan erazî kê wî hebî, ew hiştbî, cealeha libni sebîlî sedeqeten, ew jî kirbî sedeqe, kirbî weqf û di qena însan îstîfade jî bikin, ew ê ku yanî rêwengî, yên xerîb. Rewahu Muslim, nexêr, rewahu'l Buxarî, ev hedîse ha Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimênin xêr û xweşiyê de.